Tîma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava em bi xêrhatina we dikin li gel merasîma vekirina mektebek liqê me li parêzgeha Duhokê li 2004. Em gelekî kêfxweş in bi beşdarbûna we li gel merasîma vekirina mekteba me. Ez pêşî dixwazim spasiya hemî kesî bikim, ew kesên ku bûn alîkar bi me re ku dezgeh û cihê xwe dan me ku em karibin karê xwe lê bikin. Ez spasiya Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya dikim ser pêşgirî û alîkariya wan ji me re. Cihê şanaziyê ye ku Domîz Taybetmendiyek wê li cem me heye wek rêxistin. Ji ber wilo me dî ofîsek li vir hebe, ew ofîsa me bibe bingehek ji xebat û karê xwendevan û ciwanê me. Îro ofîsa me li Domîsê hat vekirin, li Domîs 2004 ê. Armanca me jî ji vê ofîsê vekirina wê ya ku di xizmeta xwendevan û ciwanên me de be. Weke va serê çend salan ke xizmeta xwendevan û ciwanên xwe dikin li seranserê Kurdistanê ji Hewlêr, Duhok, Zaxo û înşallah di demê nêzîk de dê ofîsa me li Zaxo jî dê vekirin û avaya hemî de dikeve xizmeta ciwanên me de û xizmeta Qutavî me de. Ev ofîse îro dest xwe anî. Me vekir de em karin bên bikine xidmeta xort û xwendevanê xwe de. Û plana me û armanca me ji vê ofîsê û vê karî ew e ku em bêhtirî karîbin xortê xwe û xwendevanê xwe berê wan bidine rewşenbîrî û xwendinê û zanistiyê di vî warî de û çi xortekî jê hebê em bihêlin vî warî de kar bikin.